سلاف سێشەمما بێ وەکو ئیرۆ وێ دەنگدەرێن ئەمریکی بریارێ بدن کا دانالد ترامپ یا کامالا هێرس بکن سەرۆکێ بێیە ئەمریکایە divê hefteya dawî ya kempênkirinê de her du berbijarên komarî û demokrat li çend wilayetên girîng kempên û hevdîtinên xwe li gel dengder û alîgiran berdewam kirin. Berbijarê komarî Donald Trump bi serdana wilayeta Georgia li başûrê welêt kir û li zanîngeha Georgia tek gotarek pêşkêş kir têda rexne li hevrika xwe ya demokrat Harris kir. Wî got ku siyasetên Harris di nav de jiyên aborî jiyên serok Joe Biden xerabtirin. Georgia yek ji heft wilayetên girîng divan helbijartinan de ye û tê çaverêkirin ku rêjeya dengdana pêşwext li wir bigihêje heftê ji sedî. Her li Georgia Trump di civînekê de li gel borda şîretvaniyê ya bawermendiya niştîmanî NFAB behsa girîngiya olê di nav civaka Amerîkî de kir. Wî got ku ol li Amerîka di salên dawî de ketiye jêr metirsiyê. Ji aliyê xwe ve berbijara demokrat û cîgira serokê li wilayeta Michigan kampêna xwe berdewam kir. Harris li wir serdana kargehekê kir û behsa girîngiya weberhênana di kerta hilbirînê de kir. Cîgira serok di wê civînê de dev avê Trump û got ku Trump girîngiyê nade karkeran û ne jî heza wî heye ku parastina berjewendiyên wan bike. Michigan jî yek ji heft wilayetên girîngên val hilbijartinan e ku wekû navendeke karên hilbirînê li Amerîka tê nasîn. Li wir yekîtî û sendîkayên cûr bi cûr hene ku berevaniya mafên karkeran dikin. Berî ku Trump here Georgia ew li bajarê New York li navenda Madison Square Garden beşdarî mîtîngeke girseyî bû. Mîtîng wekû helkefta girseyî ya herî dawî berî pêncê mijdarê hate dîtin. Têde bi hezaran alîgir beşdar bûn. Ji bilî hevjîna Trump Melania hinek kesayetiyên din beşdar bûn. Li nerîna çavdêran de axaftinên hinek beşdaran wekû nijadperest hatin binavkirin bi taybet peyvên derbarê grava Porto Rico û Amerîkiyên reşpêst. Ji niha heta sêşema bê û piştî wê jî wê dengê Amerîka gav bi gav nûçeyên herî dawî yên girêdayî helbijartinên Amerîkî ji we re pêşkêş bike.